Silav û rêz merheba ji we re. Bi navî min û bi navî Mwaze El Musîqî Rênas Kurdaxê û Muxrê Ciwan Zo em bi karekî radibin em dixwazin piştgirtiyê keç û xortê me yê Efrînê bikin. Ev di dengê wan xweş lê hîn firse nebirine. Fe em dixwazin firsê pêdin wan em piştgirtiyê wan bin em bi wan re alîkarî bin em dengê wan xuya bikin ji milet re. Fe em stranekê çêdikin, hazir dikin. Stranek dehe kes, 20 kes tê de bistrêne mişkile ye. Meşrûek e. Mumkin e stranin marûf bin, mumkin e stranek ecer bê. Em vê sê kesna pê re dibin û em dixwazin vê kesin dengê xwe xweş ji Efrîna delal, xort û keç, zarok bê jî dîsa ne mişkile ye. Bes îmkaniyat li cem hebin yanê. Em alîkarî bin tevî. Şirût hene, şirûtin besît in. Ê yekê hesren gereke îmkaniyat hebin. Yani îmkaniyetê te tune ne wextê xwe birewhîn, ne wextê me birewhîn û hacet nake tu bi me re tewasul kî. Em dixwazin wê kesê dengê xwe xweş. Bes. Ê zanê ji xwe wasê îmkaniyat cewî hene bila bi me re tewasul kî. Ê dudiyê şertê dudiyê gereke hesran ecer bê nû bê yanî ne meselen dengbêji berê strana dixwe hene klîpê dixwe hene derdikeve hefla na em dixwazin kesit nû kesit ke kesî ew nedîne firse nebiriye em dixwazin piştgirtiyê wan bikin ê sisiyê vîdeokê min ji min re bişînin ser hesabê min ê Facebook ew Instagram min ji min re bişînin tewasul kin bi min re vîdeokî kêmî çel sanî bê yanî çel sanî derbas neke stranekî bi dengê xwe bistirê bê muzîk bê tişt û menê em teqîm kin eger ev denga mistahêle lê na û heger mistahêl bê jî fewren em ê vê re tewasul kin enwanê ew nimrê wî bibin hesabî wî bibin menê ge fî hal em belişî karê xwe em kanibin bi wî re bidin bistînin. Ev in tiştê qolayî ne yanê tişt ne gerek e. Ev sê tişt nane yanê em him in. Û em bihêvî ne. Em û we em karekî baş em biqedimînin û hunera me yê Efrînî hîn bilind bilindtir bike. Û em ji we re piştgirtî ne yanî em piştgirtiyê we dikin em bi we re diskinin ji ber ku em dixwazin kesin pir kes hene dengê wan xweş in lê Hîn milet wan nas nake, em dixwazin xuya bikin ji milet re. Û kesin jî hene me bi wan re tewasul kiriye taban. Yani sê çar kes hene, hewna hazir in. Bes ev vîdeo me çêkir, ji kesî ge em nas nakin. Ji kesî ge me nebîstî. Pir kes heye, dengê xwe xweş in, îmkaniyê xwe mekinin, lê me jî pê nebîstî. Em dixwazin hewa bi me re tewasul ke û em dengî wî bibîsin û înşallah em û we em bi hev re em tiştekî baş biqedimînin. Silav û rêz ji we re û her bijî û her bijî. Spas.